Ji xula zankoyên Herêma Kurdistanê ya basketbolê. Ew ên yariyên wê hatine birêvebirin li Zankoya Zaxo. Di yariya xwe ya dawiyê de Zankoya Zaxo serkeftin li ser Zankoya Duhok tomar kir bi encamê 77 xalan beramberî 71 xalan. Rastî ev cure qehremaniyê gelek baş bû bo me, bo Zankoyê Herêma Kurdistanê û her wisa ev çendeke li ab kamil gelek tirêniştîne û destxweşiyê li Zankoya Zaxo dikeyn ku ev cure qehremaniyê bo Herêma Kurdistanê vekirî û Zankoyê Kurdistanê dest xweş bo hev. Xwedê yarî gelek bihêz bîn û ferîqê qewî hebîn wekî Camia Silêmaniyê û Camia Selahedîn û Camia Duhokê we dît minafisa xweş bî û qewî bî û min divêt yanî me talebat vê telebê zankoyê salane ev cûrêt fîstevalan yariya basketbolê bêt kirinê û. Di vê qaremaniyê de heft zankoyên Herêma Kurdistanê beşdar bîn tê de. Ji wana du zankoyên parêzgeha Silêmaniyê û du yên parêzgeha Hewlêrê û sê zanko jî yên parêzgeha Duhokê bûn. Pişikdariya heft zanko 12 yarî hatine encamdanê di vê qaremê. Yarî ji hemî astekê bilind bî îro hevrikiyeke gelek dijwarî wekî yariya dûmahîkê we dîtî. Ev bo cara çarî ye em vê zankoyê mêvandarî dikin û înşallah eger paşeroj pêşerojê em berdewam bin van çalakiyê werzişî. Zor spas bo ev tekîd yanî ev cure qaremaniye yanî bi fuakî mezin e hey. Çi bo yana me jî û bo bo werzişvana jî bo yarîkerê basketbolê jî mifayekî baş e. Ekîd yanî dê astê wan bilind bibitin. Bo me jî wekû yana em ê berxwedin ew ê astê wan baş bitin em bişên mifayê jê wergirin bîne di nav yanê de yariyê bikitin. Cihê amajê ye bo çarem sal e li dîfêk Zankoya Zaxo radbit bi berhevkirina qaremaniya zankoyên Herêma Kurdistanê ya basketbolê û mîna salên raborî Zankoya Zaxo cardin bo qaremana vê xolê. Zêrevan Gulî, Badînan, ez Zaxo.